Govara Eşîra ya Lubnanî hevdîtineke nivîskar Hesen Sebra belav kiriye û tê de Hesen Sebra ronahî dixe ser îstratîjiyeta leşkeriya Rûsya di Sûriyê de û dibêje di sala 2016 an de Rûsya Feyleqê Pêncê di Sûriyê de ava kiriye. Weke nivîskarê Lubnanî dide xuyakirin ku Rûsya Feyleqê Pêncê weke artêşa niştîmanî ji bo pêşeroja Sûriyê amade dike û di dema niha de Rûsya wê feyleqê li dijî rejêma Sûriyê bi kar tîne û bi taybetî li dijî Firqeya Çaran ya ku Mahr el Esed birayê serokê rejêma Sûriyê serpereştiyê dike. Govara Şîra da zanîn ku li gundewarê Şamê çendîn car Feyleqa Pêncê û Firqeya Çaran rûbirûyê hev bûne û bi taybetî dema ku erk û desthilatên Feyleqa Pêncan di Sûriyê de zêde bûne û erkê parastina Koşka Komarî û Şama paytexta Sûriyê bi wan hatiye spartin. Herwiha govarê eşkere kir ku li bêhtira parêzgehên Sûriyê dezgehên ser bi Feyleqê Pêncan ve hatine avakirin û Feyleqa Pêncan nûtirîn çek li cem wan hene û bi tenê balafir li cem wan nînin. Govara Lubnanî got jî ku ji sala 2016 an ve Rûsya li ser rejêma Esed ferz kiriye efserên ku pileyên wan mulazim, mulazim ewel, neqîb û muqedem bişîne kolêjên leşkerî yên Rûsya da ku li Rûsya bo dema şeş mehan meşq û rahênan bi wan were kirin û dema ku ew efser vegeriyane Sûriyê pileyan wan hatiye bilindkirin û bûne berpirsyarên sereke di artêşê de. Weke ku govara Eşîra eşkere kiriye, jimareya wan efserên sunnemezheb ku li Rûsya meşq û rahênan bi wan hatiye kirin 720 efser e. Di dema niha de Rûsya ferman bi rejêma Esed kiriye 500 efserê xwe ji cihên desthilatdar dûr bike û wan efserên li Rûsya meşq û rahênan kirine li şûna wan deyne û mûçeya wan efseran ji 350 dolarê Emrîkî dest pê dike. Govara Eşîra di raporta xwe de da zanîn ku navenda Feyleqa Pêncê ya ku Rûsya ava kiriye li Himêmîm e û efserên Rûsî serpereştiya Feyleqa Pêncê dikin û li ser dirêjayiya beravên Sûriyê û sînorên Tirkiye belav dibin. Weke govarê eşkere kiriye Rûsya dixwaze du arasteyên sereke li Sûriyê bi cih bike. Xala yekê, valekirina Sûriyê ji grûpên çekdar yê biyanî û bi taybetî grûpên çekdar yên Iraqî û Efxanî û Pakistanî û her wiha wê tevaya wan grûpên çekdar yên Sûrî di bin navên cuda cuda de ne mîna çekdarên El Hizb Sûrî El Qewmî û Lîwa El Baqir Şîî û Hizbullah rêk bixe û yan jî wê wan ji bo biwarê leşkerî bi yekcarî dûr bike. Arasteya duwê wê li ser Maher El Esed û Firqeya Çaran ferz bike weke firqeyeke leşkeriya normal tevgerê bike û tu arkekî taybet pê nayê spartin. Feyleqa pêncê wê tevaya taybetmendiyên Maher El Esed û Firqeya Çaran jê vekişîne.